Bo çi di vî demî de Rêveberiya Xweser taybetî jî ev guherîne di nava peymana civakî de kirin, ew guherîne bi taybetî jî heta çi radê dê karîgerî li ser erd bikin ji bo pêkvekarkirinê heta digel aliyên dijber jî ku ne digel Rêveberiya Xweser ne. Em zêdetir vê mijarê digel birêz Feysel Yûsif Peyvdarê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS ku bi awayekî zindî ji Qamişloyê digel me de bû. Birêz Feysel gelek spas ku hûn digel me de ne. Carên weke ENKS we ev guherîne dîtin yan jî mebesta min jî peymana civakî ya nû ya Rêveberiya Xweser we dît, we xwend, we çi tiştek jê xwend û ji ber çi yanê ev guherîne di vî demî de hatîne kirin? Spas ji te re û ji temaşevanên hêja re. Yanî ême her wextî me ber pê daye ku tiştek hebe bi aliyê heremên me ê kurdî. Wextê ku me û PYD'ê bi navê Encûmena Gelê Rojava ya pey re jî bi Tevdemê re me levkirin kirî, ewa ku me digot em karibin Rêvebiriyek cihê ku rejîm jê vekişê di heremên kurdî de me digot hingî Rojavayê Kurdistan yan jî Kurdistana Rojava ew jî me digot li Kobanê, li Cezîrê, li Efrînê. Mesela Bakur û Bareşî Sûriye ti carî di levkirinê me de nehatiye ji ber ku ê me em ne ku em xwe nabînin wek beşek em beşek sereke ne ji Sûriye lê em heremê me pêwistî Dî li heremê me hebê û di qonaxa ewil de jî wextê me lev kir, me got rêvebiriyek Tirkî ji heremên Kurdî tê hevbeş dike. Îro jî eva got dibê ji alîkî de dibê ne ya heremê Kurdî ya me her sê cihê ku em dibêjin herem Kurdî, deverên Kurdî nav dibê Bakur û Rojhilatî Sûriya. Em Ne em tê de ştexilîne û ne dîtiye. Tenê wextê levkirinê me me danûstandin berê kiriye 2013, 2014 heta levkirinê Duhokê ser heremên Kurdî heta ya 2020 wextê bi çavdêriya Amerîkana jî me got em lev dikin û em bi hevdû re bikin em karibin heremên Kurdî Rojavayê Kurdistan yan jî Kurdistana Rojava wek di rêkeftina Duhokê de hatî em li ser wê û hinek danûstandin jî çêbûn. Lê cihê mixabiriyê ye neçû serî ji aliyê wa de neçû serî heta kesê fosfor û êdî êdî jî Kurt û Kirmancî berêz Faysal. Ew peymana civakî ya li destpêkê hatî û ev gorankarî ye. Yanî ka çawa ka li destpêkê ne bi dilê we bûye ev e jî ne bi dilê we ye. Ebeden yanî em ne di nav de ne ji alîkî tenê tê danûstandin Ne nerînê me tê de hene û wextê ku ev eqid jî hat meydanê ewa ku em bingehek bê ji levkirina me re wek di aliyê kurdî û ew eqda ku bibê ku em karibin rêvebiriyek kurdî li li Rojavayê Kurdistan yan jî Kurdistana Rojava em karibin çêbikin. Ema Bakur û Rojhilatî Sûriya ew dibê meselek dîtirê ew girêdayê bi seranserî Sûriya ve Çareseriya Sûriyeyê tevayî ve yanî girêdayî. Em ne di nav de ne na. Temam. Yanî hîn ne di nav de ne bi giştî hîn nakokin gel PYD yan jî ew xalên nakokên berê hebîne ku nûke jî her ew xale ne yan jî zêde û kêmiyek tê de heye. Ne girêdayê bi nakokiyek demkî ve bi qasî girêdayê bi meselek bingehî ve û dîroka miletê Kurd her wextî ber pê daye Ku ew heremê xwe rêvebiriya wê yan jî di kongreyê me yan jî di programê me de wextekî me em heta niha jî dibêjin Sûriyek ne navende fîdralî. Îro ev ne ebeden yanî meselek bingihî ye ne girêdayê bi meselek nakokî tenê ve heta nerîna kurdî tevayiya ku me bi hevdû re lev kirî jî ewa ku em bêjin Sûriyek fîdralî di nav re heremê kurdî divê bi mavê wa şeh bibin û başqe bê. Ev îro girêdayî ye bi heremek dîtirê ve, bi meselek dîtirê ve a girêdayî ye bi Bakur û Rojhilatî Sûriya ve. Temam. Ez vê min li destpêkê jê maje fikir. Bo çi di vî demî de yanê rêveberiya xweser ev guherîne di peymana civakî de kirin? Fişareke derve hebûye yan jî mebesteke din heye? Çi mesele ye? Hîn çawa dibînin? Yanî ême dîtina me her wextî em dibînin çi ya wana ya PYD çi ye ew bi wa ve girêdaye lê ême em dibînin berî ku diyarkirina eqda û diyarkirina rêvebiriyên Bakur û Rojhilatî Sûriye em dibînin meselê me wek miletê Kurd em çawa karibin cî bigirin di seranserî Sûriya de heremin Kurdî. Ew bi wa ve girêdayê îtîbaratê we em dibînin ji her wextî bêhtir pêwistî heye ku dengê miletê me yek bê, lê vegera kurdî. bilind bi kar were, em karibin di rêvebiriya û xeyrî wê de jî lev bikin, bingeha wê ya kurdî bê, piştre em karibin bi xelkê re bidin bistênin, heger ne wilo bê wê cihê me, dengê me wê gelek zeîf bê û qels bê di nav kesê navdewletî de. Şer'iyeta miletê me berî her tiştî û daxwazê we her wextî dibêjin wê levkirina kurdî yek helwesta kurdî. Ev îro tiştekî wilo ji alîkî tenê de ye em ne di nav. Hîn gelek behsa yek helwestiya kurdî dikin lê Rêveberiya Xweser bi taybetî jî heta di vê jî de peymana civakî ya nû jî de ew gorankariyên hatine kirin behsa hemû pêkhateyan dike ku hemû pêkhate pêk ve bêyî cudahî di nava heta bi rêvebirinê de heta di biryardanê de xizmetkirinî jî de bêyî cudahî lê ewa we jê dîtî di peymana nû de çi taybetmendiyeke kurdî tê de heye? Çunkî hîn ji aliyê xwe ve behsa zêde behsa kurdî dikin û êdî pêkve karkirina kurdî. Lê ewa tu wêrê de hatî çi çi taybetmendiyeke kurdî hîn tê de dibînin? Ême bingihê ku berê me PYD re daye û standiyê ji 2012 heta giha 2014 û heta giha 2020 me lev kiriye ku bingehayê rêvebiriyek kurdî bê. Ya ku kurdî yanî em piştî ku em lev bikin em karin pêkhatê dî re bistên hege Dêra Zorê hege Reqa hege cihê dîtirê. Eger çi dideynin ew bi alîkî tenê ye bes nerîna me em hê xwedî ne ji nerîna kurdî tevayî re em xwedî ne ji levkirinê Hewlêrê û ya Dihokê û heta wextê ku bi çavdêriya Amerîkana ewa ku em dibînin deverên kurdî divê wek mavek fîdralî Wek em beşek sereke karibin çawa bi pêkhata timamî re bidin bistên ne ji alîkî tenê eqdek û ewek bê nivîsandin û bê meşandin. Me di Sûriya timamî de ev mesele me qebûl nekiriye destûrekî tevayî ewa ku mafê miletê me tê de taybet nebê û ne îtîraf kirî bê. Temam. Birêz Feysel Yûsif, peyvdarê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, ENKS, bi awayeke zindîn ji Qamişlo bi rêya Skypê digel me dabûn. Gelek spas bi we.